وایە هەوڵەکان بۆ پاراستنی مافی خاوەندارەتی میوزیکی کوردی لە تورکیا دەستی پێکردووەمە ناونیشانی راپۆرتێکمانە فەرمونون بە پێکەوە بینەریبی. Çok önemli bir şeyi gösteriyor. Müzik araçları dediğimiz bu 5 ana maddeyi size özetleyeyim. Li seranserê cihanê sektora müzikê 30 milyar dolarê derbas bûye. Tirkiye jî bi dahada 144 milyon dolarê di rêza 24 de ye. Lê heta niha mafên telîfa müzikê sedî nehatiye çareserkirin. Yekîtiya pîşeyî ya xwediyên berhemên müzikê ya Tirkiyeyê mesam li Stenbolê konferansekî çapmeniyê li darxist û bal kişandin ser parastina mafên müzikê. Ji bo müzika Kurdî jî xebat hatiye destpêkirin. Serokê Mesamê Recep Ergül Kursatê re behsa parastina mafên müzika Kurdî kir. Türkiye'nin dünyada milleti Kürt geleki hünermend wan hene zaten hünermend olarak den dünya le hakkı wan nivi pirin mesam temsil dike mesamê da jî heta çend sala beri ji bo zimanê Kurdî naynas kirê digotin le eva tişkî pir eyb bû. Em gelekî hemgîn bûn ez jî Kurdim serokê Mesamê me. Me evna şoğla gist seras kir dokümantasyonu da çend hev hevalê Kurd hanî li kurmancî soranî zazakî gişkî dizanın evna gişt seras kirin. Sala 1988 berê le belki daha pêşiya jî sed salê ser kilamê Kurdan pirsê Tirkîn nivîsî kirin gotin evna kilamê Tirkîn e tişkî wisa tune. Mehmed Arif Tizrebî, em bêjin Tahsin Taha, Hesen Zeyrek, Ayşe Şan, Şivan Perver, Aram Tigran kîcan bê aqilê we. Kilamê wan bûn li ser wana pirsê Tirkî nivîsî kiribûn. Me boî wê konferansê çêkir sala berê alêya da salık derbas bû. Gerek ku wana em tevê TRT hevra çêbikin le çandê Kurda mera ku dilekçe hatın me gelekşi seras kirin. Gelek kîjan heqî keye me da wana. Bildiğiniz bu alanlarda da büyük Müzika Kurdî li Tirkiyeyê jaliyê milyonan kesan ve tê guhdarî kirin. Li ser dijitalê jî gelek caran deng vedide. Stenbêjê Türk Ferhat Göçer giringî dide pêşketina müzika Kurdî û got ji bo parastina mafên Kurdî çi xebat pêwîst e wê bikin. Yandan bahsediyoruz. Bunu ilerleyen dakikalarda neden bu? Kürt müziği gerek coğrafyamızda gerekse dünyada özellikle dijital devrimden sonra bu yeni... Müzika Kurdî ne tenê li Tirkiyeyê li cîhanê gelekî bal dikişîne. Parastina mafên telîfan ji bo afirandina berhemên nû wê piştgirî bide hunermendan. Ji bo parastina mafên wan em gelek xebatan dikin. Bi min rojên pêşte Müzika Kurdî wê li cîhanê ciyê xwe bigire. Danîna telîfan jî wê pêşiya wan veke. Müzik emekçilerine de bir kaynak daha kaliteli. Li Tirkiyê pirsgirêka müzikê ya herî sereke mafên telîfan e. Ji ber wê jî nûnerên sektorê bo çareserkirina vê pirsgirêkê civînan li dar dixin. Ferhat Yaşar, Kursat, Stenbol.